Dem Partiyê daxuyaniyeke fermî belav kir tê de dibêje, Ew deqên weke naveroka axaftina hejmareke serkirdeyên pkk û Abdullah Ocalan li Îmraliyê hatiye belavkirin, deq û girtenameyên rast nînin û hatine destkarîkirin. Ev daxuyanî jî piştî vê yekê hate belavkirin ku deqeke nivîskî ya 44 rûpel di torên civakî de belav bûye. Tê gotin ku naveroka axaftinekê di navbera Abdullah Ocalan û şandeke bilind ya pkk ku li Îmraliyê hatiye kirin. Li gorî wan notên ku hatine belavkirin, meha Şibata îsal şandeke pkk ji Qendîlê ve birine bo girava Îmraliyê. Şevekê jî li cem Abdullah Ocalan mane. Diyalogeke dûr û dirêj di navbera wan û Ocalan de hatiye kirin. Li gorî vê îdiayê, şanda pkk ku çûye Îmraliyê ev kes in. Doran Kalkan, Sebrî Ok, Hêlîn Umît, Raperîno Bişar. Ev bi saetan bi Ocalan re rûniştine, bi amadebûna berpirsekî Tirkiyê behsa gelek mijaran kirine. Deqa vê diyalogê ji 44 rûpel in. Ocalan pêngava 15 Tebaxê bi şaş dide zanîn û dibêje, 90% şêwaza çalakiya 15 Tebaxê ne ew şêwaz bû ku wî danîbû. 95% vê çalakiyê jî li derveyî kontrola wî bû. Ji Doran Kalkan re gotiye, dibe ku 15 Tebaxê nehatiba kirin, çênebûya. Vê rewşê rê li ber şikist û windahiyan vekir. Derî li ber têkçûna bi tevahî vekir. Rê li ber çêbûna şêwazeke gerîla girt. Ocalan di heman demê de dibêje ku Doran Kalkan xwedî fedakariyeke weke derwêşan e. Lê nekarîbû şêwaza min ya siyasetê nas bike û şirove bike yan jî fêm bike. Abdullah Ocalan her wiha ji Sebrî Ok re jî gotiye, Tu ne dizanî çawa bijî ne çawa şer bikî. Ocalan ji wan aciz dibe. Çima çalakiya TOSAŞê kirine? Ev çalakî û êrişa ku piştî ragihandina pêvajoya çareseriyê li ser saziya pîşesaziya serbaziya Tirkiyê li Enqerê hate kirin ku vê demê pkk bi fermî berpirsatiya vê êrişê girte ser xwe. Di derbarê pêvajoyê de jî Abdullah Ocalan dibêje tenê ez dikarim pêvajoya entegrasyonê birêve bibim. Gelek behs û gelek serpêhatî yên takekesî jî di vê deqê de hene ku hatiye belavkirin weke îdia ku ev deqe gotina di navbera Ocalan û wan serkidên PKK'ê ne. Vêca dem Partiyê di derbarê vê yekê de daxuyaniyek daye. Şanda dem Partiyê ya Îmraliyê ragihand, belavkirina wan deqan hewlên têkdana pêngavên Ocalan û pêvajoyê ne. Daxwaz kir ku kes girîngiyê nede wan zanyariyan ji ber ku bêbingeh in. Lê red nekir ku şanda PKK'ê serdana Îmraliyê kiriye, bi Ocalan re rûniştiye.